sosyolojik em bêjim. Min piştî ber xwe ku min got ecîba min qebûl bikin. Ama çê nebû min hevalek xwe dît ew jî keskî Kurd bû ji ez bîra nakim û ji Urfa bû. Ez û em bûne hevalê xwe û min salek derbas bû û dira me bare Swêd kir. Me bar kir Swêd. Ez û dê û bavê min piştî çend salan hatin Swêd. Sê birayê min hene. û li vir jî tabî pêvajoyek nû dest pê kir. Yani koçberî her tim bi zehmet e çûnkî normik heye. Civakek din heye û divê tu wek wan bibî. û divê xudiya xwe derkevekî tu wenda nebî. û dema dê û bavê min jî hatin vir. Mesela dê û bavê min jî malbatê mezin in. Bavê min Kurtê malbata hey mezin bû. Em bêjin şahsiyetek wê hebû, ciyek wê hebû di civakê de û lê hat Swêd divê ew jî hemê ji nû ve dest pê bikin yani. Ziman fêr bibin û çanda vir fêr bibin, karê vir fêr bibin. Ew tabî pêvajoyek bi zehmetî ye. Min li vir dest mektebê kir, min xwendina xwe dewam kir. Sürecek yani li vir jî piştî tev hebû. Ev du sê salê em bêjin yekemîn, sê li vir jî zehmet bû. Hetanî te elmekî zimên te elmî, civakê fêm dikî, mamosta fêm dikî, her tiştî fêm dikî û wek zarok jî me hez dikî ku qebûl bibe. Yani însanê zerdora te te qebûl bikin. Ama li vir ji aliyet Kurdî da ez rehettir bûm. Heqê min hebû mesela piştî 6 meha min hem dersa Swêdî didît, min heftê carkê jî dersa Kurdî didît. Wekû Kurdbûn li vir ew baskiya çika li Xonyê çêbûyî piştî aslında li ser min çû. Şûna wê tiştê de dest pê kir. Şûna wê belkî pêvajoyek bi zehmet ji dê û bavê me re dest pê kir. Ez xwîska sê birayê bûm wek min gotî û wê jî hem hezkirinek pir Kurda min hem jî berpirsiyarek û xastina parêstînek giran da min. Ew jî di zarostiya min de bandora xelser bûn hebû. Nizanim xwazim dewam bikim yan pirsên nû bipirsin? Baş okey. Baş dikarî bisekînî em ê devam bikin zaten evante. Mesela hatına koçberiya we ji welêt heta bir bi çi sebebî bû yani sedema wî siyasî bû yan bes wek ekonomî bavê te jûr de pir cara hevalê me yê ku ji Konya hatine ekonomîk hatine ji bo kar û bar hatine. Bavê te ji bo çi hatibû yani hatina sebeba wî çi bû hatibir wexta hatibû koçber bû? Bavê min aslında dê û bavê dayika min pir zû hate bi Swêd û xwişk û birayê dayika min jî nesid û heftî dora wî salê hatibûn vir. Ji sedema ekonomîk û dayika min jî li wir mabû û wê jî xwest werba xwişk û birayê xwe. Merg karê bêje belkî hem sosyolojik bû sedama wê hem jî belkî ekonomîk bû yani xwestin tiştên nû biceribînin. Belê. Wek ku tu dibêjî em li wir wek wan nehatin dîtin li Tirkiye wextan diçûn dibistanê. Yani wek dibêjin polê duhemîn ji me re ew kirin hat beramberê min û li Swêd jî dîsa polê duhemîn bi awakî din polê duhemîn. Yani li Swêd babetî din em meriv dibe polê duhemîn bes li Tirkiye tu tenê bûyî tolê li vir bi piranî em hemû dibin polê ew ê duhemîn bi awakî ji bo wê jî em xwe pir tenê nabînin wek me gelek hene welatê din de jî hatine wek me tên dîtin bo wê jî em li vir xwe xerab nabînin lê Tirkiye ji bo ku tu tenê tena xwe bûyî belkî ji te re zêdetir hatiye wek travmakî ji te re çêkiriye heta niha te ew bîra nekiriye mejiyê te de bicî kiriye belkî jiyana te jî ser wî ew bûye. Yani şahsiyeta te ser wan tişta belkî ava bûye. Erê eve alîkî wî baş heye û alîkî wê ne baş heye tabî. Alî baş dibûyî Kurd. Yani wan wiha nekirin hem belkî tu nedibûyî Kurd. Pirî hevalê me Konyayî ne Kurdbûna xwe ew nakin. Baş xwişkê eve niha xanim
Kristin Hanım işte pırsa bipırsa kerem Na beli ez dixwazim ew ê bipirsim te çi perwerdeya dîtiye te piştî ku tu hatî Swêdê hinekan berê te da hinek dibistanan perwerdeyan yan te bi xwe xwest tu kîjan perwerdeyan bibînî te çi perwerdeyan dîtiye ez dixwazim em vana hîn bikin. من ليسجي لسويد خوان ودما من ليسة خوان يعني او تشتك ام بيجن هيسن لمن شيبو شبالكم مقويا اسكيشك بوم مالوات اسكيشك بتنبوم كوشي متنبوم مالوات يجي براسي ويدا مي كيشك كيش تنبوم اسكيشكا مالا بابي خويه كمين بوم وداي كيشكا دايكا وخي بتنبوم بس ما قلتي هم في الحسكرين بو هم جي بتر أصلاً جي هبو براي متقارن آزاد بن لأمن هرتم شيء من هبون hem parastın hem jî hezkirin. Her du jî mirov ew dike yani carna asteng dike newsa? Aynen usta bu. Yani ev Kur'an ecmir dasinan ev mafê wan hebûn ê mitine û divê ez dereng neminim, ez dê nekim, ez neçim vir, ez vê xwe nekim. ودلدري اللي كده او حيث كورا عدالة بيجن يا بكردي دبيتش عدالة وكبي لا وكهبي aslında eşitlik ya وكهبي جدون دري bu والحاصل يعني اوشك خاتمن الدليل ده بوم وكم بتركيب بيجن sınıf başkanı eko sınıf kontrol diki düzen etkisi revberiye diki dama mamosta derdi kertiyanji dereng dahatyanji leçik etiştik dınırsan ako alizhariye mamosta dikiri yek ez bu yani ez bu hani ne yek ez bu ulurum yani şahs Türkiye ez va mesela hem organize bukim tişta rast bukim hem tesire liser insana bukim voku dundurimi da bu ama müthişlik dinci yani hundre mezun buna afada hundre jiyana kaydı Swêd da farklı dünya jijinara ne adil bu ne vakh bu jijine kurdra kır astayı hebun ومش برياضة ما جوا إذا هرم حقوق الدخولين إذا قانون الدنيا يسير بدون بعلمهم إذا حق يخرج بفارزم حق إنسان يجي بفارزم جن يجي بفارزم دراسي ماذا تمن كسي جن حسابي دمه للسويد يعني ماذا تمن السويد بيجن كسي خاندي تنبو üniversite خاندي تنبو ومش برياضة ما جوا إذا هرم حقوق fakültesi eğer mi kazanç kir إذا هرم ومكتبي ده başkum مبرقة da yani دراسة كتم fakülte hukuku lil bajar gidim bu evci mesele bu dev bağlı mı bu çuma tehri bajar gidim bu bir sekine sağlıklı bir sekine düz aldım bir sekine liver hele leji yani aslında hep hani daviyar liseci az herkim keçik zarok keçik daha من وين ذكر يعني من هو ساتين مدخلت كأزوان كيف خاش بكم ممنون بكم أما دايكا ما هرتم دبي زايرة جلك يحط جوهرتن دما حفظ هاي صالي هو فرحت جوهرتن çünkü lejiye min bilincisi bu zalim kişi bu ومخاط azad bıkım ku ez bıkarım ku inşa bıkım ez gordile ku yani çekim gösteri ku tişnater civa çekim ويجي أجي bu sedama ku mediriyarda mı bu na azherim azhem fakirte dur beji tasmak. Beli bıqasi ku ez dibinim piştî Kurdbûna xwe tu bi jinbûna xwe jî hesiyay û te wê rewşa jinan zêdetir fehm kir di destpêka ciwaniya xwe da û te xwest ji bo vê rewşê piçekî bejî yan çi qas zêd bikaribim biguherînim te xwest bi vê rewşê re piçekî têkoşîn bidî te xwest vê rewşê piçekî biguhere an zêde biguhere çünkü mixabin di têkoşîna di jiyanê da jiyana me Kurda da têkoşîna Kurdbûnê û têkoşîna jinbûnê du bendên bi hev ve girêdayîne lê dema tu tê ser têkoşîna jinbûnê alwê derê karê me dibe duqat yani şerê me dibe duqat
enerjiya me dixwat diçe yani kesên tenê bi jinbûna xwe yan bi meseleyên civakî ra mijûl dibin yan şer dikin yên me jinê Kurda hem bi ji alî Kurdbûnê ve şer dikin ji dozekê dimeşînin hem jî ji alî jinbûnê ve ji alî Kurdbûnê ve em dikarin bêjin bi her awayî şer dikin lê ji alî jinbûnê ve bi îcar malbat derdikeve pêş ne wisa malbat derdikeve di wê derê de ji me re ji hemû tiştî zortir tê ji bo xwe jî bêjim ji bo gelek jinan jî bawerim ji bo te jî wekû wisa bû ne wisa tu ji me re vêya behs bikî ez merak dikim. Zaire Hanım, em dixwazim bipirsin tu çûyî te hiqûq xwend yani zango ew ê zango te xwend û piştî wî hilçinandina te dîsa hawakî dine yani tu rast e li malekî sê kur û yek keçika wek te gul xweşik û yani jê meriv ditirsek û derkeve derve were malê normal e kuştara piçek ew kirine yani eger nekirana serê te bêjiyana baş e li Swêd piçek şidar dine te ez te re bibêjim zaroyê min keçika min notî de çêbûye not û sisê de çêbûye me nikaribû bişandana ciyê din de bira got birayê wî got na em nikarin cîkî din de herî bixwînî bifikire ji te çend jî piştî te ye lê her dem ew problemê me em naşînin lê tevî wî jî tu çûyî gelek baş pîroz dikim lê piştî wê te dîsa navnetewayî hilçinandiye yani ew beşê ku te hilçinandiye navnetewayî çima te navnetewayî hilçinandiye Bibarin navnetewî mana wê çi bû? Uluslararası. Uluslararası, belê, internasyonel. Ji bo ku yani min digot ku wek Kurd hem rêberê me hebûn hem partiyê me hebûn ez xwazim berê bêjim ev gotinê Krîstîn xanim ez bi sedî ser tevlî didim yani bi rastî têkoşîna jina her tim tiştê biçûkê jî tiştê mezinê jî yani ji bo ku em tiştê bi mezin bikin mesela em ne wek zilamanê em bêjin ki mesela dema zilam tiştê mezin dike herkes riya wî vek pir cara wisa ye merê nikare vê rastî inkar bike civaka me wî ye merivê me wî dê û bavê me wî yani belki ji bo hezkirinê dikim belki ji bo ku bi salan bi hezar salan wî fikirîne bi sed salan ama ev li ser milê jina giranîke ji bo ku ez werim vir bidê berê ez li derdora xwe qanis bikim ku ez insanek qencim ez dikarim parnê jî çêbikim vê jî bikim vê jî bikim lê ez dikarim xwenar çêbim ez dikarim ji malê bar bikim ez nikarim dirêk herim wir wek grûp dikin wek zilam bikin wê demê wira bû niha jî pir cara wira ye hinek malbat hatine guhertin lê hîn jî malîsef mixabil wisa ye erê berê min tegot navnetewî hukûka navnetewî xan çünkü min fikrî min digot partiyê me hene rêberê me hene û kesî wan biparêzîtine kesî wan pêş bistine acaba li platforma internasyonel li platforma Avrupa li dünyayê mesela şer jî heqê hene qanûnê xwe hene êrişa li ser gela bikî li ser insana bikî li ser etnik gruba bikî wan qedexe bikî wan asteng bikî ev heme aslında di nav uluslararası hukukta yani hukuka navnetewî da hatiye biryardayîn lê em nizanin dema mesela üniversite bibûm me rexistinê Kurd nav üniversite yekemîn çekir navê wê Kurdîska Akademîkê Kirdin dîstû yani Kürt akademik gençler divanên Kurdên akademik û mesela li wir jî insanê wek min di fikrî vîzyona xwe nêzîkê min ev nafikirim û bi wan re me bi hev re jî yani plan çêkirin me aktivîte çêkirin û di lîsê de jî ez navrexistinê Kurda bûm mesela KSA heye li Stockholm ya jî ûn Kurd hebû ez her tim nav rexistinê Kurdî da bûm wê jî wek ez parê dikim mesela riya azadî carna dikare ji însankî re ji jinkê re giran jî dikarî bi tenê jî bimînî ji bo ku insan te rexne dikin insan te fêm nakin em basa berî 30 salî dikin yani tu bedela didî ama ev bedelê min kêm bû çünkü em bêjin îsyana min xwe di nav rexistinê Kurd da
جيجر شنو أكو أتهرم أم بيجن تشتي شاش بكم شو بيرخصتني زماني كردي işte folklora Kürdi أم بيجن كردي akademisyen vesaire ve jivak yani az Paris'tim bu revbera jiyanımın ustadama bir sefer gerim fırsatta Milkiye Hanım ustadama yani az hukuki bukunum ونونتبي بکنیم او بو yani بدخواست از ما فهم kurda بزنم و پیشاروجه دا از بکاتم تشکیل بکنم بله بله افتشه کت بس برسی سالا پک آنیه تشتکی پرمزنه جبو kurda hele جبو kurd قونیایی اکوجه Anadolu hatine او hiç reyne او nakin uzani zaten ve demede keçkek mahat kuştun Fatime Şahindar ve gavi hat kuştun ev demate vaktatı genci yani evahu derbastiki ve demede le tubaş beşketi tubaş te akıl riyakol çıdan diye yani tebe ev nemayi le neciye ev edaji vakciye behak tüyi ciye rexistin و ciye organizasyon munazzama ev بوی هوای ته خو پیش وجی بلیه و آینه تجی مالبات تجی بدنگ مانه نکاربونه بیش ولا نچبرجی یعنی ابجی حقه حقوقه تجبویش اشترا دنگ در نخستنه و تبا عقلتی تمشان بیه پر باشه وقتا به مسئله دا تو او کری خانم زایده خانم حواله که ما هي لسبه ایزولی او جید مسئله بشه او دا توه ونعطم بها وهابودن ديت وهابودن بأوكر أو جلك نفدار اللي أول دمينا لفرنسا دمينا فرنسا دمينا بلكي تبيس إسال أو جرت وك خلتا أو باش كاري خباش عن بيك عني بوجرا خلتان أو جي مسألة أو بكة وبو كرداياتي تن وناسناكينا وهاي ناسناكين Ez dixwazim Zaire Xanım dixwazim pirsekê şte bikim jiyana te ya malbatî di nav ew qas tiştan de çawa dimeşe yani pirskirêkên ku tu bi malbatî dijî malbata te li aliyekî ez qala hevjînê te û zarokên te û mala te ekonomiya te ez bêjim tu vana hemûya çawa birêv bi hev re birêve dibî دمشيني يعني هذا يك كتني جبو كتنا ملكية خانم بيجم أري راست كرد كونيا جبو كرد كونيا çünkü خازم حقيقي حق جبو راستي جبو وان بيجم أري إنسان يعني جروب هي كردي أناطوليا نارين علي من كو خبر بباريزن جبركو أمزاتن بري بسد سالان ناف تكادا ماني وجبركو أمواندا نابن ما خبر باريزي ما خجلتي كم أم أسميلا نبن دمام هاتن سويدجي ايكو بري هاتني aslında naha ne zede وسايه ايكو بري هاتني او kültür خاصنا devam بكن دبي ام خبر باريزن دبي ام نكبنا كسي دبي ام كسي تر خنكن ام نكن رخصنا ترتك هنك ناف جروبي كي هي اما ne وساجي كرن ايكو جمر بون رول موديل جي كودا اناطوليا ناوين جي كرن بالسالان كد داني جي كرن خاصم بيجي بينم زمان وكذا فرصة كريستين خالم بري تي كرتية من هنا الزبر لسالك باقانة يعني تندرستي أم بيجن قرما وزارة تندرستي بله الزبر كاردك بوقت حقوقنا والشهردارية اللي دجيم جي سياسة تدكم دبخاتية كستا و مربو هذا هرتش بشكل كده يعني و حفجينا ميجي ام ازنابيجم حفجينا من علي كريمتي ازبم اوجي وزارك يا خدميره اوجي على فطاقي بك اوجي خارنه تشتي اوجي تشتكم ام بكاري بحبراتكم ام بي بروجي بحبراتكم اما الكاري هذبن اوجي تابي تشكريكا شكل و کاریم دا گرینه اما هر زیاده جبو کو از دخوازی منی از شتاب کنی نخوازی من زیاده تره جبو جنه که خواستن تیرا گلک تشتانده که خواستن که هیزه که وساده ده جنه کو
تو تشتک نکاره لبر وی جنب سکنز آخلمین جی اف 20 سالین داوی دنهرم دناو جنین کردا به هزا خو جنین کرد به هزا خو حسیان یعنی بره جنین کرد به هزا خو نزانبون دزانبون لی او قصبه نه حسیابون نها ادی جنین کرد جنین وقت جنین وقت ملکیه خانم از بیجم gelek dibistanan dixwînin, gelek tiştan dixwînin ber bi gelek qadan va diçin bi wê hêza xwe dizanin û dibêjin em ê bi vê hêzê bikaribin em bikevin çi karî em ê bi ser kevin bi rastî jî bi ser dikevin niha hemû dinya jinê Kurd daxive ez viya baş fêm dikim û dişopînim dibînim bi qasî van 20 salên dawî ku jinên Kurd di rojeva dinyayê de ne nizanim yani ji beriya wî ne ew qas lê niha ji ber çi jî ji ber şiyarbûneke hem malbata xwe jinên Kurd hem malbata xwe hem civakê dimeşînin karên malbatî karên civakî hem jî karên dinên karên perwerdehiyê karên nivîskariyê em bêjin karên gelek kültûrî û çandî dikin Divir da ez dixwazim bawerim tu te li ser tiyatroyê jî perwerdeyekê dîtibû wek ku perwerdeyeka tiyatroyê jî yanî tu çawa bi tiyatroyê ve ew bûyî têkildar bûyî yan jî te çawa kir em viya merak dikim bi rastî نها دما ازاركم براي من پر پرتك دخان براي من دودو جمل مزنتر بون geleki purtuk buhandın Tutuke Dostoyevski, Victor Hugo, ام بیجن yani ki te birave و اجي هرتم دوان راد رقابت ki zabum مدگو اجي بكم جيبوك ازاب çok bum اجي بخونم اجي baştır zanım اجي ميجي برياوان را دندري ve yarışe da rekabete da purtuk buhandın yani ez 12 سالی بوم Dostoyevski خواندی Suç ve Ceza خواندی به سویدی mesela belki insan bir 18 سالی بخونن 20 سالی بخونن ama من 12 سالی خواند Tolstoy مخواند من همه yani من لیسته دنویسان لسر قاضی میگو بلرن مسکن مجبور فکر خواند و انجی بون صدام که عالی کی منی yani hiç tırzu عالی ki منی هنر حزبكي جي فلسفة حزبكي جي تياترو حزبكي شيبو وروجي كيجي تياترو جروبك حاطبو مكتبة ما زما بشو صنفها حتى يجي حيشتا ودقوتن ام دنيرم كاكي انترساقة هي كي تخارج دناز مكتبة كي جان صنفها ذاك السنة اجي شو مغاز غيرك كي تخارج ومشو وجربان يعني اوك قدامن تياترو بيس النظام بكردستان جيين بله roleke dante rolek danımın مش جربان اف جروب جي للدربة يعني لستوكهولم للجداد الى مكتبة جدا كده اف تياترو listika deystin دينان مكتبة و كرديامı yazın yani o tiyatro şeyini oynatıyorlardı değişik okullarda. Mektebe cudayla. Evet. Umuji gariban wanji go erego tzani baştaki em takabul dikin verban. Tüketina baban. وحتى من لسه خلاص كرجي من تياترو devam kir. Hatta من üniversiteci sanki 2 salat kir. Sayı tiyatroda zamanının pır teşkil. مزانين نكر أما تيسرا بندورها لستر كارميني وك حقوقنا دوی حقوقنا باش واقعن أرجمانا باش تكين ويعني زو بفكرن أي تياترو پر فيدا خلي بو وك ميزانسنا تياتروي ميزانسنا دادگاهان da ez bejim ne? Evet. O هوا بو وقالكي لستكما دركتن روزنامه مزنجي لسويد داغسي هسري لأفضل بلابسي وبترقش يعني وهنجي او لستكي ملستي او قطني مكريني جانا يعني البكار تنم دهندري روجه دا دهندري كار دا
Pardon. Zaire Hanım. Tiyatro okey. Tiyatro ete başe. Yani ez hin ciye ev dame. Ciye kutu ez nav da tevi xandu. و تو کتی وی قاطعه وی وقت دویجیم پسپور پسپور کاری الی نه او کاری که تخوندیه تشتی که تپیکانی و تخوندیه اف کاری که تو دکی به هر دگونجین یان تشکیدن دکی تشکی خواند و تشکیدن دکی Yani ev kari como goti aslında mutfak mesela division ve Türkiye division yani bir İngilizce ben Federal Nations Birleşmiş Milletler mutfak mesela ezberim ve Türkiye ukar bakım azhin navnetevi kar bakım mesela açum İngiltere Le Coventry Üniversitesi min master jikir evka yani master'a meclis international public law yani uluslararası kamu ve halk hukuku. Bence hemen tabii normal Swed, hukuka Swed bu, le ambijin uzmanlığı hemen uluslararası bu, yani internasyonel bu. Ama medesteki serleden kirin, o mesela havale min hebun, devba vevan konsolos bu, Swed bu, zuketine. O henek hebun nasevan hebun, işe ambijin organize mezzin, biski bir riya nasan çezde. مجي في صالة كده صالة من وقت قبول كركنا أفشى هذا ومدت من كان صالة بريفات خاطر يعني وقت الناس أما أزل يعني تراجع أتكتم تشند قرم سويدي دولته مكاركر ونهاجي أجل بقناة مقوتية بالتسيارة يعني وقت حقوقنا بالتسيارة أم بيجي تشل بنجي كسمة وجانا دما yasa ben yani kanun de guhartınji az yek jwani lekolina diki u pişniyara dizimi devlete yani tek jwanın. Şevirmen davani. Beli. Mesela hukuka internasyonel zede naha ezbukardınım. Naha ambejin idari hukuk dibejin bakım tertibayırım. Ama devlet hukuka devlete wala tesir zede liser buma liser kardıkım. Ve bir kare milisiyası da ev benge hamini jüvürti gel ki sayda kaldırdı. Ulur az vi ambijin vi zanine dikarım bakar benim yani. Bele bes o hedefak tecrübe khudani boy كنت ببي ناف نتوي خلكيرا مسألة كردا بدي قوتن بلشمش ملتlar نظام كده ربط أو هدفه تا بشكل دور بوشترا وكا كنت هدفه نزيك قبول كيرو إدي الورثة كمي باورم نتشو حتى أوجيه كنت دخست حتى تنجيش أوجيه داوي نو هاي أزوافين بك يعني بريا حقوقنا أما بريا سياسي بعد سالن de şarediyariye de kartım azrevi beriya Milliye Parti yani partiye keski hüdüneci durdaji bir seut törendeme yani bizim vak serok ediyemin. Mesela Yildirim kare koy bakanlık eji partiyeci jmet ven rozbaş zaire bu kurdiz bejin. Yani fikrika kul mesela kul bir ali azveriye Türkiye zaman cana siyaset hukuk eji kuvvettiren. و پروژه منی پیشروزی دخوازی منی پیشروزی کو از هیچ پیش کردن نه زارو که من پشتی ملزم بود وقت کریستین خانم جیبو ام دایی کنی و دم زارو که من بون ام بکارن ام چه خاص ایدئولوژیک پیجی ام چه خاص چک بکنی زارو که بچکن وان بودن اوجی لازمه زارو که من پشتی ملزم تر بود کارن سر بخاطر تشفا بکنی مکتب وان دی ایدی بجیبونه وبوجي بروجه بخازم آلية سياسي دا هيجي قابل باشتر باهم وهيفيدكم كوج مثلا كرديجي هين باشتر بالزمان. بله. باشه به اودا بشتي سالك او كي ببا لسه امزانه هالبجارتم ده شبه اواته هدفاته شيء تبي كذي لسه او مليون بارتي دا تي يعني او بارتي اكتوتينا كارد كي سويديا تلور کار بکی تی دیسا ببی اندام یعنی تی نامزد بی نامزدی خودینی یعنی تی دانینی نها هالبجارتنا سويد إيصالة ما ها نهاية
از لیستا belediye dalma disa از هیوید کم از تکم وقت انجمن دویژن باورم به لطفی disa تکم از بریزی تدابم لیده بریا شاردریه هیه کمین سیرسن دویژن مدور داجی گرته بو و یکی komisyona sosyal nemden دویژن komisyona birer ser am bizim beşe sosyal لورجي از komisyona دابم از دوام devam bakım le caradım işte şart sağladım dve tabi mey kardı ki siyaset hiç senior evetinin dışarı bir projeci kardı ki be nalder dışarı dur projeci ki dışarı sadece her projeci ki dve tabi mey ki kararlı bir yere bir de o devam bakı o niye tamam yazdım caradım خواهدم وکیلتی آفدینم ام بیجیم پارلمنتون باشه چما ته yani partiya ku tehilçinan bıçağı var çi bu evite çi yani bu te çi ifade dikir ku teviyançınan yani bu partiya ku an hate deyi eviye bak dibejin xuzaye ne var partiya xuza dibejin yani partiya kes tişte ام بیجیم her tişte dici ne tane insana insanacı daracı hayvanacı çiyacı ام بیجیم gulacı her tişte kıymet edildi o her tişte vak ekolojik sistem ekibine yani her tişte gridaya heve o dar tine işte ام بیجیم peki nabe peki av tine be eme bimrin em tine bin tişkidin zarok nabın o yani diremeri hem kıymeta insana hem hayvana hem khazaya bizanın وإنسان عجيب وقت هذا بينا ووقت كرد جي الدراسي يعني فرحت فيكم أذكارم هر فكرة خج عالية فكرة كرد عالية ناسما كرد الجانا لو بيجي دكم مثلا روجاوات تشتك شد بس حوالي خي بارتيرة ما ام بسيمينار تشكرنا ما بروجرام تشكرنا يعني جي الباشور تشتك دبا الباكور تشتك دبا يعني جي ام بيجين ام خازن سلاطين دمر تاشبين زمان زانگر هاوی بینن چیزی از بکارم یعنی به هر عالی دیدی پارتیه دا و کرد حتی نه هم کاری آزاد بم یعنی پارتی هنر جوه مسترن لی پر آسانگی dedim ser kurda پر tişta kabul nakin emin az bejim estedi kurdum estedi sadece Swed'im yani az divircim ezim bu kültüra Swed'i hemme ام بیشتر دایر هندریخه و دما مری بسیاری دراک حسنه که مری نکاری سیاست بکه البته که از زارو که لور بیشتر حد همه حد بکن از خازن همه انسان عالی کار بکن tabii ki kurdun bu من تایبته Ez dixwazim divir de pirsekê bikim te behsa rojava kir yekser rojhilat hate bîra min hate aqilê min hişê min di hişê me daye dernakeve bi rastî ji bo tedî niha hêjî li wê derê dardakirin hene li wê derê hukûqeke yanî hukûq nemaye gelek ji xwe ji beriya şer jî hukûq tune bû ji bo me Kurdan niha piştî şer û di nav şer de wek ku dasa xwe ji me re zêdetir tûj kiribin hema kî were ber wan dibêjin me di navê de çend heb Kurd ji holê rakir ji me re kar e şer e çewabe şer e nikarin destê kesî nikare bigîje me filan niha ciwanên me tên dardakirin ji bo naviya gelo qet xebatek we yan fikreke we heye ez viya merex dikim yanî tenê ji bo we jî na ji bo Swêdê na tedî te got hukûka navnetewî international hukûk ez merak dikim tu an Kurdên mîna te di rewşa te de hûn çi difikirin yan hûn dikarin çi bikin gelo yani ez gelekî em heme Kurd yani eko ji Kurdbûna hezbikên ji Kurdbûna xwedî derkevin em giştik ji vî alî de acizin berê rojava em êşandin niha jî rojava em metêşîne em mesela wa ciwana yani aku medîtî siyasetmenderê Kurd li Swêd pirin
Li parlamentoda jî pirin şaredariya da jî pirin dibêjin bölgesel yönetim region dûr da jî hene û me belkî li sayfê xwe par kir me şahsî bahsê kir ama nihat te pirsî me tiştî organize nekir û ez her tim dibêjim yani insan bi tenê çi bixwaze gelme belkî ez ji bo vê rêxistina pir hestim û ji bo vê jî me dest karê niha ez min bahsê kiribû ji ülkeya xanim ra ez platforma Kurdan Anatolya navîn heye PKAN ez burada kar dikim ez Hevserokê Swêdim li wê yani kengê tu organize dibî tu kengê bi rêxistin dibî tu bi quvvet dibî û tu PKANê de jî em pir bahsa vê meselê dikin ama wek siyasetmen derê Swêd me tiştek nekiriye û belkî divê em tiştek jî bikin ev fikirîk baş e yani pêşniyar ez wek pêşniyarê jî têm dikim wek şahsî me bahsê kiriye hevalê xwe بله از وک پیشنیار جی دبیجم من آراست بیجم من دگو قی حیان ها بلکی جوام دران یان ج اواوه ج کردین آناتولیا آن پلتفورمین کتو تیدی بلکی دوان دا تشتک هولدانه که آن خباتک هبه یان جی نیتک هبه لی من نیت شکر آراست یعنی جمرا اوتی تشتكي وكاكو جرك بي كرنتي لي ونشو فكرن ازوي مراختكم براستي يعني مثلا من بحثار ده فكاني حتى هنا كي تشكي جوار كرتاسي بحثي بكم رغبتني كردن اناطوليا ناوينجي بله zaten ما تنا سر بلاتفورم كاهون ام سر بلاتفورم يجي دخازن تو بجمره بحث بكي بله البلاتفورم اللي ريخستن اللي حتى حيث ولات أوروبا هي ويك جوانجي بسويدة وريخستنك أسندا إندام يخسرن وجهر عاليجي هنا چندن مثلا چندن جلك زيدنة عن بجمار يعني تاني ريخستن أم بيجن تاني ريخستن سويد بلكي شهر كوميسيون ما هنا komisyona çand hüner heye em bêjin a siyasî heye a örgütlenme dibin ew heye û me pir jî bername mesela me dema mesela rojava çêbû me bername servê çekir dema pêwîstiye doktor û alîkarî bû me alîkarî jî kom kir û em li ser çandê li ser ziman li ser nivîskarê kurdî nas bûyî ya jî dixwazin nas bibin programa çekin em şeva çekin em dersê kurdî didin em hevdîtinê bi gel radikin bi rastî pêkan ji bo min goya ev karê min siyasî jî karê min hoxî jî ji bo Swêd e ama pêkan ji bo min ciyê minî kurdîtiya min xwedî derketina kurdiya min em bêjin ava dibî ya jî xeber dikî xwe çîçekleniyor filîzleniyor em bêjin li wir insanê wek min hêj dikin wek min difikirin dixwazin Kurdî stranê Kurdî dîroka Kurdî çanda Kurdî arşîv bikin û binin televizyona û bidin navgel pirin û ji aliyê pişteyekê rojhilat me çi bername negirin ama tabii ki tiştî em her roj basê dikin û niha piçkî em mesele komplîkeyê jî bi rastî merî ji nav dernakeve merî li vir dinêrê pirsgirêkê ji vir da dinêrê çênabe yani merî tam nizanê jî çawa bîne ziman ama bi vê riyê belkî wî jî bibin sedem ku em jî ser vê bernamekî jî çekin em aktivê jî çekin ez fikirek baş e yani hêvî dikim ku bibe niha piçekî dixwazim tu behsa malbata xwe bikî malbata te malbateke ji ku derê hatine sürgûnkirin Kurdên Anatolyayê tedî ji her yek ji deverekê kîjan demê da çûne çawa çûne çi dîtine çi nedîtine wî pir merak dikim rastî ji temaşevanên me ra jî erê Kurdên Anatolya navîn gelekî lêkolîn niha li demê modern da li ser çêbûne çê dibin
bixabin berê yani zêde arşîv çene bûne. Zêde dîroka me nenisandine. Gor ku yani min xwendî û fêm kirî sê çar em bêjin çik hene. Aşiret dibêjin bi Kurdî. Eşîr hene û ez mesela girêdayî aşîra Reşî û ji Sevikî Reşî me. Sê çar gundê Konyê ji wir in û dibêjin eşê me ji Adıyamanê hatî, ji Semsûrê hatî. û hinek dibêjin hinek lêkolîner dibêjin 400-500 salî berê. Ama min wê rojê xwand yek jî dibê berê 1000 salî em hatî. Hinek gund ji Ruha hatine, hinek ji Amêdê hatine, hinek 100 salî ne, hinek 500 salî ne. Ez bawerim gundê min ez jî hatînî zora 400-500 salî ye. Ev jî hinek ji wan sedema asimilasyon polîtikasiyê Tirkiyeyê. Xwestine me ji Kurdistanê dûr xin û dibêjin deportation İngilîzî. Em bi zorê koçî wir kirine. Hinek gund wisa ne. Ama derdora Ankarê, Haymanê, Kırşehirê, Yozgatê, Konyê yani bi sedan gundê Kurda hene. Em ji xwe dibêjin Kurdistana biçûk jî. û ev platforma ez tê de kar dikim jî dixwaze ev dîroka me yani bi rastî em koçberî dîrok dirêj ji nav wê hatîne yani Kurdên Anatoliya navî. Platforma ku ez tê de kar jî dikim Hevserokê jî dikim vîzyona wê jî tam jî ev e yani. Vîzyona wê zimanê me, çanda me, dîroka me hema bike hem jî bigîne zarokê me. Çünkü me hem ji diasporayê gelek ji me û em li her partî dünyayê ne. Lê tiştî baş heye dijital kanalê me hene. İnternet heye. Em dikarin binivîsînin, em dikarin bernama çekin. û pêkan jî dema tam mi goya zarokê min mezin bûn, ez siyaseta Swêd jî dikim, ez karê min ji karê xwe jî memnûnim. Li alî aborî jî belkî me bingehek çêk kiriye me hetin. Ama ez hatim tevajoyê ku ez bêm ez Kurdbûna xwe dûr kevim. Divê ez dîsa vegerim. Dîsa ez xwedî Kurdbûna xwe derkevim. Dîsa ez xwedî zimanê xwe derkevim. Ez bi rastî pir ji Kurdiyê hestim, pir ji Kurda hestim. Yani kesik belkî te neke çi qes. Ez Kurdê herî xerab jî dibêjim ji her kesî baştir e. Me carkê malek li Kurdistanê kirî û me her tişt qeyîd kir. Ama êku kirî Kurd bû, min ji zilam re got min got demê tu tişt nabe min got Kurd bû dîsa jî. Te bila Kurdkî xerab bike. Yani ez gelê xwe ji zimanê xwe pir hestim. Ev hezkirin jî di vê platforma de niha cî digire û form digire û ez dikarim bi rêya PKANê jî hem proje çêkim, hem nêzîkek gelê Kurd bibim, hem jî wek me gotî tişt natev li arşîvkirina zimanê me û çandema bikim. Ez tiştekî meselê ez dîsa çûm ser hukûqê te. Ez betê te ez de te derxînim werim hukûqê. Şimdi niha ew e her birda, her karda meri dixwaze hevûdin ê hembeş bibîne. Yani mesela mamoste dixwazin mamosteyê ku Kurdin bi hev re bin, doktor dixwazin ê ku bizîşk dixwazin ê ku doktorê bizîşkê Kurdin bi hev re bin. Wek hukûqnaz we ji bo bi hev rebûn ew ê ku bi hukûq ve mijûl dibin hevalê Kurdê ku hene. قد محاولة كيف يكون هذا ببينين سر مثلا بيجينا من سبا ولا في مدى تشبه حقوقي مدى تشبه كيشان حقوقي من ببين قد بعد سرفان تشبهون يعني سر أولا سر زانغو أو دكيميا بتشراه شو نفكرين وقابنا أبيت براستی من پر قاب أبيت الجبي عالدا حقوق ناس السويد جبرن لدردورة إسكندنافيا جبرن وكان جراجي كتم تكلية يعني من حل داك والتكلية شكم أما per insanê me pir Kurd ji organizebûnê bi Kurdan re ditirsin. Ez nizanim jî ez nakim jî çima. Me gavê biçûk avitin ama bi rastî me pir kep da û ew qet gav me avit. û ji bo wê jî tişkî ez bêjim erê me ev kir em wisa organize bûn tune.
يك ويك شكل من هي بقلكي أو خطراجي بكري خستن دبيجي بكري خستن وكرة يعني خستن مقابل سنة بكري خستن وكسر سر ولاتي خون ولاتي ماذا بلكي تشيبه ولاتي ما تشيبه حقوقي ماذا تشيبه سربيقة مناقشة وأوي وجه دبتشي نابه يعني أو ويا بشاتية تبشا خذها شخص وتجيري بلكي هركس نوت تجيرن لتجلك تشتي أنا خذها تشتيكو خلط نكارم بيك بينن تبيك آنية يعني تشتيكو هموج نكارم بيك بينن تبيك آنية بويشي أزداد وخازنكو كردي بلكي بترسم بلكي ناخذ بالنزيكم بلكي جالك تشتناك وبرسكليكي وان هي ليز باورم أب علي دفي بالا نمينة أجر أمني كارن جي خدا جي خوي بتشوكتا لهبكن أم تشاوا مزدا لهب بيشي دفي أم إيه أو خدا لهب بكن ورن سرهب وبتشتي أم دكارن إيه مزن إيه بلان مزن ليني باش أزت تشتي دم برسم زواجات تشاوا بو أم هبجينا خد الكل هبجينا خد الكل يرديني وتشاوا هالدناسكر والله أجي نظام جواهر دناسكر ما بس الزواج مش تفكي إيديولوجيك بو تفكي جيت هذا كي إنسانك أذكارن يعني مقويا حتى كم أذكر جمالات قاسيك يعني ما جمالات قاسية يعني برا إنسان مش فاهم لكن ما حرسم بهذا قبول بجالية ولا مالات قاسية كيف جدايك وبارة يقدس كنا هذا نورمال ناخذ وأما حتى كم خدا قبول كرينكو أز إنسانك مسامة دوي أز وتكهر بكم أذا هرم ركستنا أذا هرم نوشته أذا كهر بكم أذا هرم درواي ولا شو درواي ولا مخاندي شو إيجري من إراق مكتب ومالواتا ميجي أزدا نوك ملكي خارم قوتي بدنگم ثاني فهم كرينكو تمام دوي أم نكارم بزايرة أمي تشجريه بدن وزواج ميجي بلكي يعني حكرنا كردستان يجيبوا كردبون يجيبوا ليه بريا ناس بمبو هبجينا من نيروز ناوي أو هاتبو سويد إسلام يأخذ زيارتك لكردستان يجي ولوج ميجي داوية حتى جنلي درس سويدي نظام لو أجرك كردستان إنستيتيوت نظام بيسيل وردو ميجي درس سويدي نظام جني كرد روجي إجارتي ولوين أزديتي بوم وأصلا هيك نسر مدابو يعني تشي ولا هالبرامج إنسانك الكردستان بيجي حتى ثاني زيارته وأزنزان كيه أما في بس نكر يعني أذكر مدابيهم بسالام بس نكر يا بلي داوي ميجي ناسكر وميجي فين كل إنسانك باشا إنسانك إيديولوجيكا إنسانك فيمينيست براسي هم جنمن وجمالاتك سياسي جيتهم ومباور بمنطق آخر zaten Türkistan بمنطقة يكتم بمنطق آخر ديارة كذا وما destekir ما destekir Ez birda tiştekî bêjim tebasa zewaca xwe îdeolojîk kir erê bi temamî nebawerim îdeolojîk be belê hezkirinek jî ewek jî heye di van salên dawî da min gelek zewacên mesela ez li Amedê dijîm min gelek zewacên Kurdên ji van dera û Kurdên Anatolya dît gelek yani tamam Kurdên Anatolya bi hevre dizewicin ev normalê Kurdên van dera bi hevre lê min di van salê dawî da gelek zewacên wisa dît Kurdên me bi Kurdên Anatolyan re zêdetir zewaca dikin ez wisa dibînim li ser ewekê mereqeke min jî heye tu zarokên xwe mesela hewl didî çawa mezin bikî ez ê piştî viya jî pirsekê bikim lê pêşî dixwazim viya hîn bikim tu wek dayîkeke Kurd dayîkeke modern dayîkeke li diasporayê tu bi çi reşer dikî tu hewl didî zarokên xwe çawa mezin bikî bi çi awayî bi çi teşeyî bi çi şiklî mezin bikî ez viya merak dikim Very pırsık başla berisi var pır zahmeti bi kurtazî zarok mezin kirin da pırsiyar mezine belki civa karı dikimi diş tıkal mezin kire gram kire من خاص مثلا يعني
ev astengiya ji bo ku min tekojîn dayî tabii ki min naxwazim zarokê min bibînim. Ama tiştê herî girîng min mesela min zarokê xwe pir dereng nişandim kreşê. Min sê çar salî şandim. İnsanê bir normal tiştî yek salî dişinin. Ji bo ku min dixwast bila Kurdî bizanin. Min part time kar dikir, evcinê min part time kar dikir, me wira dizîviram. Lê li malê salê wanî sê çar salê yekemîn me li malê mezin kirim. Me pir dixwast ku Kurdî bizanin. Me pir ket da yani. Çünkü dema ne norm be, dema ne dibistan be, dema ne televizyon be, dema ne rojname be Kurdî. Divê tu her tim aktif kar bikî ji bo ku Kurdî têkeve hundirê malbata te. Derzora te Swêdî ye. Yan jî tu dirî welat Tirkiye. Ama tu dibêkî na tu Kurdistanî, tu Kurdî, tu divê Kurdî bizanî. û tabii ki me bi aktif her tim Kurdî xist hundirê jiyanê me. Wekî tu mixwast zarokê serbixwe bin, bixwe bifikirin. û gotina wê pir fêrxweş e, pir bêzehmet e. Zarokê serbixwe mezin bikî û çi xweş e. Tu azad mezin bikî çi xweş e. Ama dema mezin dibin jî ew azadî suretê te dikeve. Belê. Pir serbixwe dibin, pir fikrê xwe hene û te qebûl nakin. Te wilo mezin kiriye lê dema mezin dibin jî zehmetiyê dikişînî. Yani tu zaroka di hundirê qoralakî, di hundirê estangiyekî ji mir pir rehet e. Tê zaroka wek em bêjin mekanik mezin bikî. Ama tu zaroka azad mezin bikî. Tu fikrê wan îzinê bidî, tu gotinê wan îzinê bidî, tu ber bidî ku yani çi hez dikin wê bidînin û tu carna şerê wan jî qebûl bikî, îsyana wan jî qebûl bikî, ev zehmettir e. Zarokê azad mezin bikî pir zehmettir e. Bêguman. Bûne çarda bêzin salî zamanê dikevin ergeniyê û piştî zehmet e niha tam ev tevecû e. Ev platforma ve yek platformê we heye yan çend platformê Anatolya hene. Ji ber min bernameşkî din çêkiribû hevalekî doktor hatibû ew jî ji me re got platformekî wan e. Aynı platformen behs dikin yan êwan cuda ye êwe cuda ye. Yani dibêjin çatı platformê pekane heye û rêxistinê wê li taybet welatê Ewropa hene. Li Almanya heye, li Danimarka heye, li Swêd heye, li Norveç heye, li Hollanda heye. Swêd bixwe yek e yan cuda cuda. Na Swêd yek e, lê komisyonê wê bin hene. Em bêjin bin rêberiyê da sê çar komisyonê me hene. Li beşê taybet kar yani cuda cuda kar heye. û niha hevdeyê wê me hêjî mesela hevdîtinek me heye li me cîk girtiye, hevdîtina gel em dibêjin. Em dixwazin yani bi gelê kudra gelê xwe yani xuriya navîn ra jî wekî din jî Kurd jî heme davetiye werin em xwarinê jî didin. Em îkram dikin. Em Bes me nebîstî. Em Kurdin me nebîstî. Hûn li Kurd wan tiştew dikin. Divê me taqîb dikî. Facebookê da em kar dikin. Facebook te rûpela me heye û bi hezaran jî şopînerê me hene. Mesela em biletê jî pera nakirin. Em xwarinê jî îkram dikin. Em dixwazin yani em gelê xwe em yani bidin diyalog kî çêkin. Baş li ku ye ew li ku çêbe adresa wî kidire? Fitya skolan. Li Stockholmê li Fitya skolan. Fitya skolan. Okey tamam. Hevdeyê me hê te got? Hevdeyê vê me heye. Tamam. Jî kerem ke em ê Tirkiye Ez ê werim. Tamam. Yani Milkiye Hanım, belê. bi iznatet pirsekete hebû bawerim Milkiye Hanım. Naim tamam. Belê ez merak dikim ji keçên me yên ciwan re pêşniyariyên te gotinên te çi ne yani keçên me yên Kurdên li welat jî li diasporayê jî tu çi difikirî tu dixwazî çawa bikin yan çawa bin an pêşniyariyên te tavsiyeyên te ji wan re hene gelo. Yani niha herkes her welatekî em bêjin mekanîzmê wan ayrı me, her malbatekî ayrı me. Zehmet de me yek pêşniyar bi gelekî kesa da lê ez karim bêjim divê wek keçik wek jin merî kararlî bibe. Merî çi dixwaze yani merî mesela ez wisa difikirim çi qas rast denizan. İnsanê zêde duygusal, insanê zêde bi hîsê xwe biryara didinî
yani tabii ki em insanın, em hemî ji hev hezkirinê jî hez dikin. Herkesî dilê xwe jî heye, herkesî acizbûna xwe jî heye. Ama divê merî biryare mezin ser jiyana xwe, li ser karê xwe, li ser mektebê xwe, li ser malbata xwe, tişkî aqlê xwe jî di nav bike. û xwedî kurdbûna xwe derkeve. Na di hundirê kurdbûnê ez dêm kurdbûn ya ji bo min kurdbûn ne tenê ev ziman e. Ziman zaten pir girîng e. Pir tiştî dide dilê min, serê min, lêjiyê min. Ama di hundirê kurdbûnê de çi jî heye. Dibêjin sînyorê jiyana min jî hene. Kurdbûn berpirsiyarîkê jî lê hezkirinekî. Yani dema ez Kurdkî ez li ku bim ez niha li diasporam ez li Ewropa me ama ez Kurdekî li ku dibînim hema hezkirinek tekîlik navbera me otomatik şêrbe. Kurdbûn em bêjinî rêvberiyekê jî jiyana min re. Min goya min zarokê xwe jî li ser kurdbûnê çêkirin. Min belkî hevjînê xwe jî li belkî ne tamamî ne sedî sed ama mesela îdeolojîk kurdbûnê di wir de jî hebû. Karê min jî, xwendina min jî li ser wê bû. û niha jî pirsgirêka Kurd komplîke ye. Pirsgirêka Kurd em nizanin em ê çawa bin. Mixabin bisaye. Xaste ez wira nabêjim ne fikrim lê li aliyê Bakur jî Başûr jî Rojhilat jî Rojava jî hevlihevbûnik heye. Tenê tiştek ez difikirim rast e. Di vê tevajoya da di vê nav vê komplîkasyon duruma da divê em xwedî xezer kevin. Yani kes nikare Kurdbûna min ji dest min bikire. Dikarin Kurdkî li wir darxînin bikujin lê nikarin min nekin Kurd. Nikarin zimanê min ji dest min bigirin, nikarin çanda min bidizin, çanda min e, zimanê min e. Tişkî pir basît e lê tişkî pir kur e jî. Kurdbûna min kes nikare tişkî jê bike. û niha jî pêşniyara min ji jinara, ji keçikara hûn çi dikin tabii ki divê jin azar bin. Divê malbat îzinê bidin ku jin jî xwe înşa bikin. Ama ji dev ji kurdbûna xwe bernedin. Ê ku berdidin jî wala pişman dibin. Dîtina min ev e. Belê. Yani tu dibêjî Kurdiyeke hem berpirsiyariyê xwe bizanibe, jinbûneke, Kurdbûneke hem berpirsiyariyê xwe bizanibe, hem perwerdeyê xwe bibîne, hem di nava jiyanê da aktif be tu van pêşniyariya li keçên me yên ciwan dikî. Pêşniyariyên gelek xweş. Belê. Gurku ez dibînim jî fes nake tu ji Mêrdînê, tu ji Başûrî, tu ji Hewlêrî, tu ji Kurdê Anatoliya Navînî belkî destpêkê de civak dikare resme bike, belkî destpêkê de malbat dikare bitirse. Lê dema tu tiştê rast kir, hundirê zamanek yani demik kim da tu tê qebûlkirin, tu tê fêmkirin û alanekî tu bibî Zaire yan Krîstîn û Mulkiyê jî otomatîkman tê base yani. Mecbur dimînin. Tu dibêjî mecbur dimînin ne? Belê rast e. Belê. Mixabin jinek wek te keçê wî tinene. Xwedê ji te re keç nedayê. Keç hebûna kêf bikirin. Heyfa merif te minêjî bikota. Kêf bikirin te re. Heyf yani. Keç ev. Bu kêviye kêf bikin. Bu kêvî te re kêf bikin. Xanım ki wiha bibe xwestiya wan e. Tê biraya bir kuşuk mezin bû. Em her tim bi tenêbûn ku ji bo min. Bitin bi tenêbûn yani. û min digo yani keşke min ê çê bibin û tê Kurtê min çê bibin. Xwedê bêle inşallah. Herkes dixwaze Kurd bes ête xwezî yek keça te hebûna. Ji ber ew gelek tiştekî baş derketana ji wê keçikê. Ji ber tu hiqas ewî xanimekî wiha ewî yani mejiyê te vekirî û gelek li ber Xwedayî bixwe li ber Xwedayî. Lê ji bo civakê jî jinên wiha kurên gelek başî mezin dikin. Ez wî jî dibînim. Jinên mîna te kurên gelek başî mezin dikin. Yani wan mêrên ku em dibînin û çawa her tiştî dixwazin xera bikin an ji aştiyê fehm nakin, ez bêjim ji rihê jinê fehm nakin, ji civakê ji rihê ji civakê fehm nakin. Ez bawerim ku Milkiye xanim jî belkî wisa difikire jinên mîna te kurên gelekî baş mezin dikin. Ji bo civakê jî baş, ji bo xwe jî, ji bo her tiştî baş mezin dikin. Belê. Belê sedî mutabe. Rastî em berxwe didin ku însanin wek hev bin
ez dibêm cana mesela oda xwe paqij nakin yan jî firaqê xwe nakin makînê ez dibêm kes nikare işte ûro qebûl bike. Rojekî bi jilikê re bizevcî ew jî bêje her bike. Ew jî wek te kar dike, ew jî wek te ye, ew jî daxwaziyê wê jî wek te ne. Belkî ji te jî zêdetir in. Divê tu fêr bibî, oda xwe jî paqij bikî, malê jî paqij bikî, karê xwe jî bikî, wek yani her kesî. û firaqê xwe jî topkîsekî makîne yani. Ev tabii ki vizyona me ev e. Merê nikare bêje ez dixwazim wek hev bim lê kurtê xwe jî ne wek hev mezin bike. Dinya wek te nabe. Çawa ez wek hevî di zewaca xwe de dixwazim. Ev insanê ku ev vê bizewcîn, jiyana xwe dewam bikin, ev jî wek hevî dixwazim. û ev jî tiştî zaten naturel in mala me de. Em hevî dikin ev jî mezin bibin û wisa bikin. Rol modelê wan jî yani zaten wisa me. Rol model jî heye, gelek baş e yani. Elî. Saate te xweş. Zaire Hanım me gelek te westant. Gelek tiştî em yani ew bûn bi rastî jî me re tiştekî yani ciyê şanaziya jinek te wek te em dekin temaşevanê me te nas bike ev tiştekî gelek baş e û ez gelek kêfxweşim ku min tu anî hevalê ku ji min re bû ew wesîle û te bi min danasîn û anî ez bo wî jî te spas dikim. Em ê ji te re êdî bêjin tu westiyayî programa me jî zaten ew ê hol tije kir. Gelek tişta re jî em yani bi nêrîna te em têr bûn yani em bi rastî tiştê gotina te me Gelekî kêfxweş em bûn. spas dikin ji te re bi hatina te kerem bike xweşka Krîstîn tê dawî tê bînî program dawî tê bînî çawa ku me dest pê kir bi te re em ê dawiya te bikin kerem bike. Belê em hem ji bo ku tu bûyî mêvan em kêfxweşin hem jî kêfa me tê ku li her deverê dinyayê jinên Kurdên wiha hene. Li welat jî hene, êdî li her derê dinyayê jinên Kurdên wiha hene. Jin zêdetir hêviya civakê ye, jin zêdetir pêşenga civakê ye û jin bi xwe jiyan e. Yani her ku meriv mînakên mîna we zêdetir dibîne, meriv hêviyên meriv mezintir dibin, xurttir dibin ez bêjim. Heta we xweş baş e ku hûn tevlî bernameya me bûn. Em gelek spas dikin ji te re û malbata ku te wiha mezin kiriye jî helbet roleke wan jî tê de heye. Em spas dikin. Ser navê platforma çandiya Sweregê em ji te re spas dikin em dibêjin tu bi xêr bi xweşî bi selametî hatî te ji me re gelek tiştê xweş da û tiştê ku tu bixwazî ê dawî tu bînî em ê kerem bikin em ê te guhdarî bikin û em ê bêjin mesaj ji bo îşê. Ez jî dixwazim ji we her diyarê jî pir spas bikim ji bo westkirin mêvan û ji bo vê sohbeta xweş û min nas kirin. Ez jî bi we serbilindim ku jinê Kurd bernama jî keskin û bi me dikevin têkiliyê jî û însanê di nav civaka Kurda jî tînin ekana. Ez sava xwe ji temaşevanê me re jî dişînim. û ê ku li Swêd werin tev li me platforma PKAN-ê bibin. Ez wê bandî jî bêjim. Em ê wî tiştî fên hevalê ku hene em ê wan ew bikin ji bo werin. Yani ez bi xudê werim. Gelek spas bimînin xweşî de. Spas dikin, êvar baş, bimînin xweşiyê de. Okey.